Bi navê hemû xebatkarên Xelat TV dem baş silav û rêz. Temaşevanê hêja bi bernamekî nû dîsa dest pê kir li mêvanê me heye û mijara me jî hûn dizanin lê em dixwazin bêjin ku wekû ku diyar e li Rojhilata Navîn bûyerê gelek giring diqewimin. Şerê navbera Îsraîl û dijberê wan her diçe rojevê de giraniya xwe li ser Rojhilata Navîn dikin. Bêguman ev tesîra şerê li rasterast ser kolonyalîstê dewletê kolonyalîstê Kurdistanê jî dike wek Îran û wek Tirkiyeyê. Li welat jî li vê li vê rewşê li rojevê dixwazin biguherînin. Ji ber ku ketine tengasiyê, tengasiyê wan Kurdistan e. Yani azadiya Kurdistan e. Dibe ku ev şer ji bo derfeta berjewendiya Kurdistanê tiştekî bîne holê ev jî tirsa wan jî ev e. Li Tirkiyê de ji gor vê rewşê roja demên dawî, hefteyên dawî bi gotinên nerm û germ dest pê kiriye û qaşo rojev li aliyê dewleta çêkirine û bi gotinên nerm û germ bi biratî û aştî û nizanim ve lê her kes we texmîn dikin ku ev dema ku qala biratiya şê kir pirsgirêka Kurdî behsa pirsgirêka Kurdî dike. Lê em dizerin li derheqa pirsgirêka Kurdî de tu tiştekî tune. Nijadperestê Partiyê Nijadperestê Tirkiyê li Bahçelî dema ku silav da HDP'ê wala gelek bû got tiştekî xweş e nizan çi ye ê yew silav silav e wala îca bike silav jî dibe lê biratî û haştî jî ji xwe ev her roj dibêjin her tim dibêjin dema ku wala komkujî li Kurdistanê komkujî çê kir wê demê jî digote em birayê hev in. Bahçelî got çi? Bahçelî got Kurd û Tirk birê hev in, Kurd Tirk hez bike, Tirk ji Kurd hez bike, ew 0 û 0 her kes xwe re mala xwe de rûne. Ey tek ku ez em dipirsin yanî van ne pirsgirêka Kurd e, van ne aştî ye. Vana her tim viya dibêjin. Li hinek kes çawa ku ev pirsgirêk tê çareserkirin li wî de jî dema Hinek pey vê bû Öcalan û muxatab bû bila Öcalan were li parlamento baxife û nizam çi alîkî re jî terorîzm û peyvin kirin nav hev. Armanca dewleta Tirk çi ye? Çima vê mijarê kirî rojevê? Rastî niyeta wan çi ye? Em bala dixwazin li tevî mêvanê xwe biafikin, biaxivin, em nêrîna mêvanê xwe guhdar bin. Mêvanê me hêja lêkolîna mamoste birêz Ömer Özbelet. Xêr hatî Ömer. Nav xêrê dabî zor spas ji televîzyona we re ji xebatkarê we re hûn her hebin. Gelek spas dikim ji bo hatina ve ji bo beşdarbûna ve ji ber ku pêwîst e em berî wek ve em bala gudarî bikin. Yani mesela her tişt ketiye nav hev. Yani mijar ketiye nav hev, meriv ketine nav hev, partî ketine nav hev, kes dizane çi bike. Wekî din jî rojev bi rojev, rojev li ser rojevê tê guherandin. Li vê toz û dubarê de ev merivê wek te ku yani mijarê û lêkolînê bi lêkolînê xwe ev dixwazin ji me re rûhanî bike yani ev mijarê li ser em va guhdar bikin ku çi ye çi qewimiye çi dibe em va guhdar bikin ji bo wê dîsa ji we re spas dikim. Kek Omer pirsa min ev e. Yani Çi dibe? Çi qewimiye? Yani rojev çi ye? Yani ev rojev ku ji bo pirsgirêka Kurd heye an tune. Kî dixwaze çi bêje? Kî dixwaze çi bike? Armanca dewleta Tirk çi ye? Ez dixwazim berî şilê bipirsim. Kerem ke. Spas, spas. Daha bire min. Armanca Dewleta Tirk entegrasyona Kurdan e. Gelekî kêmneteb helandiye, asimîle kiriye, kiriye Tirk, lê sedsal e miletê Kurd ji bo ku miletekî otokton e, xwedî zimanekî, çandekî, kevneşopiyek xurt e, nedikare asimîle bike. Ev ya bi gor zagonên sosyolojiyê jî ne mimkun e. Zagonên sosyolojiyê dibêje ku Miletekî çanda wî paşda be, welatekî pêşdeçûyî dagir bike, nikare wî miletê asîmîle bike. Eger ciyê ku hatiye dagirkirin çanda wan lawaz be, zimanê wî ji wî lawaztir be, dikare asîmîle bike. Yanî wek çawa te dî Laz, Çerkes, Asûrî, Keldanî hemî ji holê rakin Rûm, Ermen. Lê miletê Kurd hem erdnîgariya wî, coğrafya wî ewekî berfire ye. Hem zimanê wî zimanekî bingehîn e, hem çanda wî çandekî bingehîn e. Ji bo hem jî miletekî bi rûmet e, şervan e. Ne dikare sîstemê ve girê bide. Yani min parî ew got ez mînakekî bidim ji bo çi çanda wî. Feylezofê Alman Gotha di erdnîgariya Rojhilata Naverast de ji ti nivîskarekî Ereb, Ecem, Fars ez bawer nakim serkanî girtibe. Lê ji Melay Cizî girtiye. Gote dibêje ku ez gelekî li wateya, li tarîfa evînê geriyam, min nedît dibê dawî de min Melay Cizîrê de dît. Wek hevokekî wî diyar dike ev ya pirtûka Birêz Abdurrahman Gümgüm sala par bi Tirkî Stran Talîlî derket ji akademîsyenekî Tirk vegerandiye girtiye. Yani berê 400 sal, 300 sal feylezofe eqas mezin, edebiyatzan, zimanzan axekî de hebe. û tovê xwe li wê hiştaşan dibe kes nikare bi xwe ve girê bide. Hêsayî nîne. Dema Komara Tirk hat damezrandin li ser bî mentalîtê hat damezrandin. Lê 100 sal derbas bû nedikaribû pêk bîne. Îcar îro di Rojhilata Naverast de bûyerên cihêreng diqewimin. Na Rojhilata Naverast jî du pirsgirêkê wî bi kok hene. De dibe nîrengî. Yek pirsgirêka Kurdistanê ye, yek ya Filistînê ye. Pirsgirêka Filistînê ne li ser axekî mezin e. Her wiha 20-22 dewletê Ereba jî hene diparêzin. Lê a Kurdistanê ne wisan e. Pirsgirêka Kurdistanê her çar dewletê Rojhilata Naverastê bandordar eleqeder dike. Ha dema ket rojevê ev her çar dewletana jî dilgiran dibin. Tedirgîn dibin. Piştê ku heftê meha Oktoberê meha Kewçêrînê Hamasê êriş bir ser bajarê İsrail. 1000 kesî wî raban 200 kes îşkence kir kuşt. Binêre îro dewletên alîkariya Filistînê dikin kes carê li ser wî ran naweste. Ya nabên destpêka vî qeyranê ji çi çêbû? Ew êrişa Hamasê çêbû. E baş e piştgiriya Hamasê li ku bû? Tirkiye piştgirî dida İranê dida. Ji dervayê van her du dewleta hemî dinya Hamasê rêxistinek terorîst dizane. Heta dewletê kendavê Erebê Sunî jî alîkarî nedikirin. Ha, ev qeyran berfireh bû. Dema ku bi piştgiriya dewletê zilhêz İsrail dest bi operasyona kir, jê re hukukê de dibin muqabeleyê bilmisil. Mafekî meşrû ye. Yani dema yek êrişê axa te kir, peyay te kuşt, îşkence kir, tecavüz kir, mafê te her tu jî tunebûna wî bigerî. Ji bo ku ew jî tunebûna te digere. Hamas dibêje ez İsrail tune dikim, nas nakim. E baş e te wî tune kir, rawayetî çê dibe ku İsrail jî te tune dike. Ev ya tiştekî ne veşartiye. Îcar ji bo ku dest bi van operasyona kir, Hamas ne bi serê xwe bû. Hamas yek rêxistinekî bû di nav konsepta muqabe mîhverê muqaveme yani bi Kurdî dibin xeleka berxwedanê bi Tirkî dibin direniş çemberî a İranê Hêzê Kudus, Heşdê Şabî, Hamas, Hizbullah, Emel, Hursiyê Yemenê heta PKK jî di nav vî mîhverê muqaveme de ye. Yani alîgirê İranê. Ji bo ku bizzatî axaftina Cemîl Bayî xaya dibê. Dema Amerîka êrişî Îranê bike em li gel Îranê pêra şer dikin. Belê. Dema İsrail dest bi operasyona kir, devletê zilhêjî alîkarî kirin. Devletê zilhêj ji bo çi alîkarî kirin? Daha yek evanel tunebûna İsrail digerin ê duyemîn xetê enerjî sabote dikin. Min odakî borî da ji anibû ziman jeopolitika enerjî li ser lê sê linga çêdibe. Yek jê berhemhêranê üretim. Yek jê bazarê ye, yek jê ewleyî ye. Jê parastinê ye. Sê niga nigekî tune be enerjî nayê dabinkirin. Ji bo wê İran di heman demê de dixwest vasita van rêxistinê aparatê xwe ji Kendava Adenê, Yemenê heta Kendava Persê a Omanê hemî sabote kiribû. Keştî enerjiyê dikiştin Rusya lê dixist Hizbullah sabote dikir. Ji bo wê dewletê Hizbullah jî mecbûr bûn alîkariya İsrailê bikin. Ha. Dema ku ev operasyonana bi serkeftî pêk hatin, dewleta İranê jî kişiya xalikê xwe, bandora wî ya psikolojî jî şikest. Çawa şikest? Destpêkê de got ku eger İsrail têkeve Xezayê em ê mudaxale bikin. İsrail ket Xezayê mudaxale nekir. İsrail li baregehê wî xist mudaxale nekir. İsrail ket Lübnanê jî, Hizbullah Lübnanê jî. Serokatiya wî qedand, heta di nav serbajarê İranê de jî. Serokê Hamasê kuşt. Bandora İranê psikolojik hat şikestin. Hat zanîn ku İran nedikare miletê herêmî biparêze, tenê terorize dike. Evî bûyerê di heman demê de Tirkiye jî dilgiran kir. Ji bo ku gelekî stratejîstê artêşa Tirkiye dibêjin ku eger İran bête rûxandin, temenê Tirkiye heft hefte ye, şeş hefte ye. Ê wek Erol mütercim vana eşkere tînê ziman. Yani pêdivî çê dibe ku nexşerêyekî, xerîteyekî nû bête damezrandin, ez aniha ne di wê baweriyê de me. Yani ji bo ku nexwazin denge xirab bibe. Tirkiye endamê NATO ye û bi dewletê Rojava re jî têkilî wî aborî stratejîk hene, leşkerî hene. İran jî nexwazin biqede. Aniha pêşeroj re çi dibe ez wî nizanim. Eger de facto İsrail êrişê İranê bike, an İsrail ew jî êriş bike, şer têkeve qada binesaziyên leşkerî, ê aborî, ê nüklerî, tesîsê İranê nüklerî. Şerekî wisa bidome, ihtimal heye. Di ewa Umanê de keştiya Amerîka bi kendava Umanê de lê bixîrin ev ihtimalekî parî dûr e aniha. Lê çi kirine? Ev aparatana wexta bêbandor bibe, İran lawaz dibe. Devlet Bahçeli di wî demê de ket holê. Yani ji viya bilî istifade, ji bo çi? Ji bo ku gelekî siyasetmedarê Bakur pê agadar in ku ji 2013 vir de têkiliyê Öcalan û Qendîlê qut bûbûn. Ji bo ku di hilbijartina borê de bi xebera Öcalan nekirin, gotina Öcalan neanîn jî. Öcalan namekî nivîsand da Pervîn Buldan got di Newroza Diyarbekirê de bixwîne. Got dema şerê çekdarî qediya ye, şer rawestînin, dev ji çek berdin. Lê İranê nehişt lojistik, ikmal, iaşe, istixbarat, cepxane da Qendîlê, Qendîl girt bir parastina xwe. Dewletê jî nêrî ku we soza Öcalan derbas nabe, dengê Öcalan qut kir, têkilê wan bide. Min bernama borê da jî, anî ziman min çendîn car jî nivîsandiye. Têkiliyê Öcalan û Qendîlê hebû, li hevdu nedikirin. Gelek cara qasid şandine wek Sirri Süreyya Önder, Pervîn Buldan çûne Qendîlê hatine İmraliyê bi mîtê re işare kirine lê li hev nekirine. Qendîl destê İranê de maye, Öcalan destê dewleta Tirk de maye. Dema ku di vê. Operasyonên dij aparatê Îranê dest pê kirin, dewleta Tirkiyê bi gor min got ku Qendîl vê carê dikare bi Öcalan ve bête girêdan. Ji bo çi Öcalan ve bê girêdan? Öcalan di hevdîtinê Îmralî de got ku ne hewce makezagona Tirkiyê bête guhertin. Got anayasa değişikliğine gerek yok. Biz Türkiye ile anlaşırız, anlaşmışız. Komara Demokratîk na hesabê Tirkiye got ku em va Îran lawaz bû, Qendîl jî dilgiran e ji bo ku şolê rabe, ka bisekine em bi Öcalan ve girê bidin. Çi got? Got bila Öcalan were meclîsê bang li PKK bike bêje dest ji çek berdin. Werin xwe radestê Tirkiye bikin. Binêr di vir de du tiştê muhîm hene. Yani çima di İmraliyê de bang nake, çima were meclîsê? Hûn dizanin dema di meclîsê de axivî, di qada netewî û navdewletî de wek nosyona berpirsyariyê, rêveberiyê digire. Temsîl. Temsîl digire. Yani meclis, meclisê de bêje. Çend roj berê Bahçelî çi digot, digot qetîlê bebeka ye, terorîst baş ye, Partiya HDP dibê bête laxkirin, ji meclisê bê dûrxistin, terorîst e. Ji xafil de çû endamê wan hemêz kir. Lê Partiya Demê û heta ji dervayê Demê jî gelekî siyasetmedarên Kurd gotin qey Ew ê çareserî masa rast bibe. Devlet Bahçelî we hatiye îxanekirin. Ew ê bi Öcalan pirsgirêkê çareser bikin. Ketin vî baweriya xwe de lîstin. Me di heman demê de jî nivîsand. Min berî sê roja di televîzyona Kurdistan 24 de jî ev ya anî ziman. Tiştekî çareseriyê ne mimkin e ji aliyê devlet Bahçelî de bête pêşkêşkirin. Mesele ev bû Qandîl bi Îmraliyê ve girê bidana, bixistana bin kontrola devleta Tirk ji bo ku Öcalan ji dervayê wan qe nikare gav bavêje. Mesele ev bû eger îhtimal Rojhilata Naverast de tanzîmkirinekî nû hebe ew ê wek Lozanê Ew ê wek Lozanê car din wek Hesen Xeyrî, Nizam Ziya Gökalp, Pirinçlioğlu bêjin em tiştekî naxwazin. Belê, belê. Bi du metra da belê. Yekî akademisyen jî kirin debrî. Wek di qada îştahî da belê. Kerem ke pirsgirêk. Mamoste ez dixwazim tiştekî bipirsim. Ji bo ku em xwe bîr nekin ji bo wê hat bîra min. Du tiştê giring te got, yani her tişt giring bû, yekî te got Qandîl û Öcalan lewekevin, yani lewekevin yani tiştekî cuda dibêjin, şewa ku navbera wan a nakokiyê ye. Gelek kes biya tîne ziman, lê heya îro Di rojevê dawiyê de jî dîsa Qandîl eşkere got îrada me Öcalan e. Yani ev jî tiştekî ecêb e. Eger ku navbera wan de nakokî heye kî ez jî bawer dikim. Lê vana çi ji xwe mecbûr dîbinin ku dîsa li vê nakokiyê xwe veşartinin, dîsa wek berê bêjin îrada me Öcalan e. Sedema vî çi ye? Eger ku te got îrade eger ku te got îrada me Öcalan e êdî heqê mehfê te tune ku tiştekî bêjî yanî. Yani ji xwe yani li vir gotin tê qedandin. Yani tu bi xwe dibêjî em ne tiştek in li îrada me Öcalan e. Navbera we de nakokî bibe çi dibe çi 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 dibe çi dibe. Mesela çima biya pêwîste çima wiya dikin? Eger ki nakokiye çima wisa dikin? Ya çima dikin? Yani ez viya li ber xwe nabêjim min çiqas hevdîtinê İmraliyê hebûne min hemî şopandine. Hemî şopandine min. Bawer dikim. Ew Öcalan jî min xwendine pirtûkê wî nizam çizimleme wî ew Sîma Rahip Devletî filan ewa ji Şule Perinçek kovarek bilim ve Utopya bû. Ji wî girtiye pirtûkek nivîsandibû İmraliyê de. Min ew jî xwendine. Ê ku van salê dawiyê de ji PKK veqetiyane serokatiya PKK de. Min bi wan re jî hevdîtin çêkirine li Ewropa li Başûrê Kurdistan. Ev nakokî heye, wî nakokî vedişirin. Dirûtî dikin. Çima? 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 Mena ev ya noqtekî girîng e. Çima? Ji bo wê pirsî belê. Belê. Eger nakokiya nav xwe ji raya giştî re eşkere bikin çawa dibe? Yani ew ê bêjin ku Öcalan bêje ku ez Qendîlê nas nakim, Qendîl rêxistinek xayîn e. Wê demê opsiyona şer wenda dike li nazarê dewletê de dibe sifir. Nazarê dewletê de. Qendîl jî bêje Öcalan xayîn e, xwe da destê dewletê kiriye. Öcalan kiriye wek pêxember. Paradigma Öcalan a 45 sal xirab dibe. Alîkariya Qendîlê jî tê birîn. Dewlet jî viya naxwaze. Dewleta Tirk jî viya naxwaze. Yani bi rastî belê belê belê. Yani bi rastî mamoste dewlet dixwaze hemû Kurd bibin Öcalan yani. Nere? Qendîl çira wisa dibê? Gelo ew pêvajoya berî 2013 Qendîlê dîsa wisa nedigot? Digotin heta ku serokê me ava pozê wî ney rawestandin, heta nizam tenduristiya wî baş nebe, ney em çek bernadin. Biryar ew dide, wê demê jî digotin, lê gotina wî neanîn cî. Avukat dişandin, avukat dihatin hevdîtinê wî, Qendîlê bi awakî din sê roj çûn va zêdaya giştî re eşkere dikir. Heta dawî de pê hesyan dewletê Öcalan anîn akademîsyenekî Yekê tarî ji Dêrsimê birin çûn heya min wê demê nivîsî min got hewî anî ser avukate hewî quma. Min got avukate re quma getirdî. Quma da kız çıkmadı. Quma 1996 de serxabûnê de nivîsî wî hebû min deranî. Tu zanî lîstik bi milet lîstik dilîstin. Lê dewlet hay pê agadar e. Ji dewletê ve naşirin. Ji Kurda ve dişirin. Yani ez baş pê dizanim ku baş pê dizanim ku Cemil Bayık ji Öcalan re dibe xayîn. Öcalan jî îfadê wî de avukat dikarin lê binêrin. Di ciya de min xwendiye. Divê eger hûn pêşiya min bigirin Cemil Bayık peye Îranê ye. Ege ket keve xizmeta Îranê. Ev ya îfadê Öcalan de heye. Min xwendiye. Ê baş e Cemil Bayık bi vîya agadar nîne. Nizane ev ya. Ha, boy wî lîstik tenê serê miletê Kurd tê lîstin birê min. Em divê şîrove bikin ji milet re. Lê Kurdê Bakurê Kurdistanê mixabin arşîv nagirin, qeyd nakin hafizay. Bûyerê rabirdû de derbas bûn nadin ber hev jê encam dernaxin, analîz nakin. Kolektîf difikirin. Kî gotî çi gotî? Bi wî mesele nenşirî gere meriv paşeroja wî bîne ber çava ku ji îro encam derîne. Niha kekê min, min wê rojê rûpela xwe Facebookê de çap kir. Qeydekî Öcalan. Berê ku were Îmraliyê çend meh berê ye. Di heştê meha yekê 1999an bi telefonê beşdarê bernama Med TV dibe, bernama panel. Günay Aslan bi rêve dibe. Kerem Axayê Ewropa hûn dikarin. Ez geriya min vîdeo deranî dengê wî qut kirine. Min nivîsandiye bila qut bikin. Dibêje ku eyn wiha dibê. Yani ez naxwazim vî odê de televîzyonê qirêj bikim. Heqaretê pir mezin dike lewê Qendîlê. Hîn nehatiye Îmraliyê. Dibêje haşa hûn caş kurê caşan e. Sipa olu sipasınız. Malbatê we bêşeref e. Hûn bêşeref perwerde kirine. Hewcedariya min bi we nîne ez ji xwe re PKK'yekî nû ava dikim. Ez ê PKK'yekî nû ava bikim. A Günay Aslan baş bi vê bernameyê dizane. Bi milyona televizyonê de viya got. Baş e PKK'yekî nû ava kir yan na? Bi gor min ava kir. Li ku ava kir? İmraliyê de ava kir. İmrali li ku ye? Ege Ordu. Ege Ordu çi ye? Ne endamê NATO ye. Advanterê NATO'yê bi kar nayne. Ordiyek taybet e. Özel kuvvetler dibêjin. Hêzên taybetî pê ve girêdayî ne. Ew Tuncer Kiliç nizam çi Xurşîd Tolon molon hemî doza Ergenekonê de sê cara cezayê giran xwarin. Kurd vana nîqaş nakin Ergenekon îdanima wî naxwînin. Öcalan radestê wan kirin. Di wir de mehkeme kirin. Ya dozekî min 1918 de dest pê kiriye hîn didome. Niha yargita ye. Salê şeş meh ceza dane min. Baş e Öcalan ya PKK rêxistina dinyayê de herî mezin e. Ya doza wî du mehe de qediya. Ya min şeş sal e didome. Bo nivîsa, bo nivîsa, dozakî piçûk e. Baş e, ew doza PKK çawa du mehe de diqede? Ew navê ku Öcalan daye îfadê xwe de. Ê ku alîkariya wî kirine pere danê. Min îfadê wî gel Ehmed Okçuoğlu arşîva wî de hene, bila çap bike. Divê Axa Ceylan, İbrahim Tatlıses, zam Müslüm Yıldırım, Ekrem Bilek, nizam kî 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 aqasa pere dane me. Binêre birê min. Bûyera ew ê hebû. Yani belê bibore yani ev tiştê ki te got hemû nebe jî gelek tişt yani gelek kesî xwendiye mamoste yani ecebî jî ev e. Binêre. Yani ecebî çi ye? Ecebî ev e ku ev bêjin ev li ser tiştekî niqaş dikin ev xwe re nêrînê xwe dibêjin texmîna xwe dibêjin texmîne nêrîne a rast e a ne rast e lê ser niqaş dikin. Lê ev tiştekî din e tiştekî din li bi belge li bi zelalî li bi dosya em dixwînin bi xwendinê jî em li wê gudarî dikin li vîdeoyê wî heye li gudarî dikin ber çavê her kesî de ye ev tişt ji bo wê ev tişt te her kes xwendiye lê dîsa jî ecibî ev e ku dîsa jî yani ez çi bêjim dîsa jî wek serok dibînin wek dizanim îrade dibînin wek dizanim çi dibînin aliyê din de jî mesela dibêjin ku halê partiye de dibêjin em parlamento carna dibêjin pirsgirêk çi pirsgirêk e divê em li parlamento çareser bikin. Tamam. Parlamento navê parlamento ev e qaşo yani hikûmet û partî û partî muxalefet û wala li pirsgirêk welat di wir ser niqaş dikin ser dikin. E dema ku hat dora pirsgirêka Kurd ev dem bi xwe jî eynî demê de dibêje na em ne Öcalan. Yani em ne yani va tiştekî ecêb e ya yani tu ji bo çi li parlamentoyî? Tu dibêjî yani tu dengê xwe li gelê Kurd dikirî divê dibêjî ez ji bo qaşo bi çareserî yani pirsgirêkê welat çareser dikir ji bo wê tu muxalefetê. Ê dema ku hat dora pirsgirêka Kurd çima tu Öcalan nîşan didî? Divê Öcalan nav nîşan e Öcalan her li Öcalan bipirse. Va tiştekî ecêb e ku tu kesî nabêje mala mala were yani hûn li parlamentoyê me dengê xwe da te tu temsîlkarê me ye nûnerê me ye eger ku tişte tu bi xwe yani îrade te ye tu partî tu çima wisa dakî tu dîsa Öcalan nîşan de eger ku tu Öcalan nîşan didî tişte re çi hewce ye kes nabêje tiştekî ecêb ev e yani. Wê demê bila wê demê meclîs siyasetvanê Kurd de pirsgirêk heye. Wê demê dibe meriv siyaset ne tenê ê demê. Ê ji dervay demê jî dibe meriv binirxîne keko. Li hember nederketin di encama wê de alîkariya PKK ye birê min. Eger siyasetvanê ji dervay wî viya bi qasê me pê agadar in, mesela wî televîzyonê de Öcalan exweş qadrê xwe re heqaret kir. Ev ya ne zimanê siyasî ye, ev ya ne zimanê mîrovane ye. Meriv ji qadrê xwe sereke re wan çêra bike û ew kadro jî di emrê wî de bişxulin. Eva li dinyayê kîjan dewletê de mumkün e? Yek. İfadeyê ku di İmraliyê de daye. Ew ê ku avukatê xwe de kirine. Mumkün e Ahmet Türk hay jê tune be. Mumkün e ha wê demê mumkün e partiyê din hay jê tune bin. Yek. Faik Bulut merivkî zana ye, merivkî ekspert e. Çar pênc zimana zane, ceribandinê wî hene warê entelektüeliyê de. Derdikeve oda televizyona bangê yekîtî û aşîtiyê dike. Ya Faik Bulut haya te ji bana nîne, tu nizanî Öcalan çi ye. Te jî encam dernexistiye. Wê demê di me de pirsgirêk e. Mesela min mînak da ez neyanê naxwazim mafê Faik Bulut berçixîm ez dixwazim derkeve em rokê ab rû bi rû. Got bû vana nîqaş bikin. Ez van gotinê Öcalan bidim ber. Tu ji me re çi dibêjî? Ha ji bo çi dem? Keko ez partiyekî dem nas nakim. Dem PKK legal e. Ew partiya ku Öcalan got ez PKK'ekî nû ava dikim. Ew partiya xwe hat İmraliyê de saz kir ev partî. Binêre ez tiştek din bêjim. Ji bo çi hat sazkirin? Do hevalekî deranî wek ewa wî çap kir, bawerim rojnama Milliyetê bû. Em Milliyetê girtibû. 1989 dewa parlamenterê SHP hatin îxrackirin. Wê demê partiya HP hebû, hep. Hat Kurd ku dixwazin partîkî nû çê bikin Tirkiye ji dij derdikeve. Mümtaz Soysal hişyarî dide dewletê. Dibêje ku Mümtaz Soysal. Dibe piştê ku Yekîtiya Sovyetê hatiye hilweşandinê, mafê çarenûsî di peymanên navdewletî de cî girtiye. Eger berpirsyarê Kurdan di meclîsê de cî negirin, mafê self-determinasyonê derdikeve. Em nikarin asteng bikin. Ji wê rojê vir de partiyekî di meclîsa xwe de bi cî dikin, tabanê wî diperçiqînin, aktorê wî yê sereke jî diparêzin. Eva îdia min e bila kes nebêje li me heqaret kiriye. Pervîn Buldan, Mithat Sancar, Ertuğrul Kürkçü, Nizam Sezai Temelli, Sırrı Sakık vana kadrê daîmî ne. Ez kesî re nabêjim ajan, wezîfa me li orte. Wî vî karê diçîtin. Dibên em yekîtiya Tirkiyê dixwazin, belê baş e. Dibên em aşîtî dixwazin, belê baş e. Belkî Öcalan devlet dibe terorîst e, hemî dinya jî dibe terorîst e. Öcalan derece yekemîn de aktorê wî rêxistina terorîst e. Belkî çawa dibêjin îrada me Öcalan e? Devlet derbarê Ömer Özmen de doz vedike, propaganda PKK. Ceza dide min, dide 52 hevalê min, nade Pervîn Buldan û Ertuğrul Kürkçü Sırrı Süreyya. Nade diçin Qendîlê jî tên. Keko ji bo wê siyasetvanê Bakurê Kurdistanê berpirsyar in. Ne tenê demê. Ê ji dervayê wan jî. Min çendîn car bang kiriye min gotiye keko hûn çend partî û rêxistinê piçûk in. Ya rêveberiya xwe bînin 100 kes têkevin kolanê Diyarbekirê. Plana PKK teşhîr bikin. Û devletê bi hev re şermezar bikin. Nakin. Nakin kekê min. Wê demê misyon qediya. Dibe aktorê nû. Ez hitabê civana dikim bila civanê me hişar bin. Hişar jî dest pê kiriye ez parî di wî de hêvîdar im. Na mamoste li vir tiştekî dîsa pîra min yanê te got dizanin naaxifin. Her kes dizane nabêje na ev rast e gelekî balkêş e ji xwe em jî viya dizanin. Em jî dizanin ku ev bi xwe jî dizanin naaxifin. An jî yani gelemperî tiştekî gelo aşîtî yekîtî nizam çi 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 da. Tiştekî heye li ev astengiya îro astengiya gelê yani pirsgirêka Kurdan e ev bi xwe jî bêçareserkirinê ye. Bêçareserkirinê çi ye? Öcalan gotina xwe zelal gotiye. Öcalan her tişt gotiye. Dobra dobra zelal zelal dibe. Yani her tişt. Gerek te çi? Öcalan dobra dobra zelal. Belê, belê. Ji xwe xwe bawer e. Na na rast e. Zelal e her tişt xwe gotiye ev bêjî gotiye ez dewletê naxwazim. Dewletê naxwazim, ala Kurdan naxwazim. Dewletê ji bo Kurdan tiştekî gelek xirab e. Lê em li Tirkiye dewleta Tirkiye dixwazin bikin demokrasî, demokratîk cumhuriyet, kovara demokrasî em dixwazin. Her tişt eşkere ye. Yani her tişt eşkere. Keko niha eger ku em bilêrin yekî yani PKK re bipirsin bibêjin ev tiştê ku ne em navê Öcalan mebêje em bêjin falan kes dibêje wisa dibêje ev bêşik dibêje ev xayîntî ye. Ev bi xeretî ye dibêjin. Eger ku em bêjin eyva gotinê xwedî vê gotinê Öcalan e li wir ka tu dibê belkî kevirkî ser wan dikeve li vir wekî ez naxwazim yani olê reklam bikim yani bawermendî wekî hinek İslam mesela çend sed sal e yani Kur'an dixwînin ez wan re tiştek nabêjim. Lê dema ku mesela Kur'anê de tiştekî bînin bêjim. Ba karê Quran e yanî mesela miletekî kî hat bindest e û Kurdî qedexe kiriye, nasma qedexe kiriye Quran de tiştek wisa heye, tiştek wisa Quran de minafiqî ye, dibêje nizam çi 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 çi. Ev jî bû ev mesele. Yanî fanatîkiyê nizanim li ev rojhilata yani çanda rojhilata navîn de te nizanim. Lê ferqekî heye ku Ev kesî ku ji derdora PK xwe re dibêjin em modern in, xwe re dibêjin em pêşveçûn in. Belê demokrat in. Yani eger ku eger ku bigotara na şêxê me ye, Öcalan şêxê me em jî murîd in, ser sera ser şeva. Yani dikan tişek bêjim yani. Lê ev dibêjin em li dijî faşîzmê û îlkeyiyê û paşvemayiyê û feodalîzmê de dike em modern in nizam çi in. Şaşî û ecebî ev e. Ha ji bo vê çawa ku te got ev rewşenbîrên ku dizanin naaxifin vana suçdar in mamoste. Rast e. Vana rastî tawanbar. Mesele jî ev e. Li ser lêkolîn nehatine kirin. Karê akademîsyena ye yanî antropolog, sosyalî, zanyarê ew ê civaknas, psîkolog heta aborîzan, ekonomîst divê li ser lêkolîn çêbikin. Niha kekê min di hemî dinyayê de rêgezek siyasetê heye, qural. Sermaye kadro çêdike, kadro girseyî çêdike. Yani pere, kadro, girseyî ev ya formîl e, formîla siyasetê. Aqilê dewletê çi dike? Binêre. Pere sermaye. Sermaye nigê medyayê çêkir. Kadro ji hemî rêxistina pişaft. Yani ji rizgarî, PSK, ala rizgar, kunabe hemî rêxistina kadro çûne PKK. Hemî rêxistina çûne. Peki kînga çûn? Ev denge dezgehê medyayê çêbûn, dezgehê aborî çêbûn wê demê çûn. Piştre çi kir dewletê? Bi tirkî dibên arpalık. Yani em bi kurdî nizanim me digot çi me digot kadîn cihê ku ceh tê de dihat depokirin cihê ceh. Cih cih cih. Tevî di salê 70 de ez bawerim salê me nêzê hebe Eşref Mutegalî Bey Kurd dema diçûn meclîsê dewletê di heman demê de kît hebûn, kît, Kamu Îktisadî Kuruluşları, dikir xizmeta wan. Derdorê xwe di wir de bi cî dikir, wek hêz çêdibû li dijî tevgera Kurd û tevgera sosyalîst bi kar dianî. Erzurumê, Xarpêtê, Diyarbekirê, li Mûşê, Mêrdînê. Ja îro çi kirin? Piştî ku Öcalan got ez xizmeta dewletê de me. Ê çawa xizmet dike Öcalan? Bi çawayê xizmet dike? Gere destê wî xurt be. Ya derfetê şarederiya heta wê demê boykot dikir. 1999 da dawî li boykota anî 17 şarederî danê sisê bajarê mezin. Her şarederî mîna dewletekê. Derfet. Pişta meclisê wilayeta danê. Pişta derfetê parlamentoyê danê. Pişta alîkariya xezînê. Îro salane 2 trilyon pere dide demê. Salane. Ev ya çi çêbû? Bingehê aborî çêbû. Bi xwe re kadro kişand. Ez naxwazim li ser zêde bikim. Yani mijarê derdikevim. Karê narkotîkê jî heye. Yani rê lê vekiriye. Bi karê narkotîkê medya hat damezrandin. Dawiya salê 80 de. Di kiman destê dewletê de jene me de jene. Ew ê bazirganiya bi dikirin gi cî bi cî kuştin. Ew hemî jî alî kimanê Kurd hebû. Ketin dafikê. Ewan digot ya vana şoreşger in. Ê PKK jî rêxistina Kurd e. Ev subayana jî solcî ne, em jî pere qezenc dikin. Ketin bazarê dema îşê xwe pê qedandin hemî hatin kuştin keko. Ez wek komplo teorîsî viya dibêjim, naxwazim hûrgilî eşkere bikim. Yani ji bütçe xwe resmî pera nediqetan. Derfet çê dikir. Ez dibême bi tirkî dibême örtük ve açık destek. Ez gelek insanan raz dikim ji rêxistinê din çûne PKK kî çûye derfetê wî aborî sed qat zêde bûye. Kes li ser vana lêkolên çê nake. Mêza ê Tirka hevdu dikin. Yek dema parê derfetê aborî zêde be tedî rojnameyê wan dinivîsînin, tînin meclîsê dibin gelo we ji ku anî, eva ji ku hat, nêre de buldun. Di nav Kurda de tiştê ha qedexe ye. Ez avukat nas dikim, kira yazixane xwe nikaribû bida. Hat bû ket nav saziyê PKK salekî de îşxanî kiriye ya. Bi torba perê narkotîkê bela dibû. Yani meriv mecbur dibe. Ha. Yani devlet away çêkir birê min. Îcar ji bo çi bibore min parî dirêj kir. Na ji bo sê tişta rewşenbîrê Kurd ne tirbiye hatiye xesandin. Yek keysperestiya aborî bi destxistina maqam mevqî postê belediyê postê parlamentê bi dest bixin. Gelekî avukat, doktor, mamoste, ê xwendevan xwe difiroşin birê min. Rastiyekî me tal e, em biya bînin ziman. Xala duyemîn çi ye? Xala duyemîn rewayetiya sextekariyê. Rewayetî çi ye? Dibêjin PKK rêxistinekî Kurd e, ji bo mafê Kurdan şerê çekdarî didomîne dijî dewletê em alîkarî bikin. Yani ê ku di warê entelektüeliyê de nebin bi vî awayî alîkarî dikin. Ê ku van tiştana nizanîbin. Filanî jî tabanê wan. Tabanê demê PKK. A sêyemîn a sêyemîn tirs gefxwarin santaj heye. Carekî milê xwe danê nikarin ji ber vekişin. Ewropayê jî hene vana. Rêveberekî vanê Ewropayê ji min re got, ez jê veqetiya bû. Got îro 1000 kes Ji fonê PKK Ewropayê debara xwe temîn dike. Rojnamevan min nas dikir şêwirmendê Ecevît bû. Hat li vir bû nivîskarê Özgür Polîtîkayê. Vana divê bête nîqaşkirin rû bi rû çima vedişêrin. Boy wî rojnamevanê me karê rojnamegeriyê nake keko. Wezîfa wî çi ye? Agadarî bide civatê ya, agadarî bide. Civat pê agadar bibe mesele çi ne? Nivîskarê me viya nakin, romanivîsê me nakin romanê xwe. Weşangêrê me naweşînin. Lêkolînerê me ser lêkolîn çê nakin. Pir hindik. 5 kes, 10 kes. Lê cardin ev sosyal medya derket min hêrî pêl bi pêl civan nişar bûne. Bo vê naxwazim civan têkevin nav van siyasetvana. Ji bo ku pêşî li wan jî tê girtin. Min parî dirêj kir bibore. Na na yani yani girêdayê mijare bikab girêdayê mijare em yani der dora mijare diger rast tiştekî. Ez verim ser Bahçeli. Na Bahçeli bi serê xwe nikare bêje Öcalan vere meclisê de biaxive. Ev ya ne mümkün. Erdoğan jî nikare. Rast e. Çünkü devlet binêrin Bahçeli, Özgür Özel, Erdoğan. Di heman demê de ew meclisê anî mijar. Yani mesela min çawa got, Qendîlê jî bi Öcalan ve girê bidin, bingehê Lozan'a duyemîn çê bikin. Erê tirsekî nav miletê xwe de bela dike. İsrail êrişê me dike, nizam xerîte çê dibin, nizam çi çê dibin. Evana ji bo vî meseleyê ne. Hûn bawer dikin İsrail êrişê Tirkiye bike. Tirkiye endamê NATO ye. Peymana NATO'yê xala 50 heye. Divê êrişê endamekî NATO'yê bibe, hemî NATO bi hev re ser dike. Ev ya ne mümkün e. Peki ji bo çi Tirkiye viya bela dike? Ji bo ku avan tişta bide dûrxistin ji raya giştî. Yani İran lawaz biya qendîl nayê parastin. Wê demê em îstîfade bikin qendîlê bi Öcalan ve girê bidin. Doza Kurd, doza Kurd nikarin müzakere bikin. Çira nikarin? Rast e. Baba li vî li vî awayî li vî awayî çawa ku meriv xewkî dî li xewê ra bû ra bû hişyar bû ku xewe yani gotina Bahçelî dibêjim ser tişt qediya. Lê îro şiva bi gor nêrîna te lê çi bibe? Yani em bêjin wala dîsa tînî rojevê yani mesela deng qut bû deng biriya Öcalan û nizam aşîtî û yekîtî û nizam çi biriya lê wê çi bibe? Niyate wan çi ye? Yeko pêvajoyek dirêj e. Çawa dirêj e? Eger ez îhtimalekî dûr didimê şerekî biqewime di navbera Îranê û İsraîl de dewletê zilhê dest bavê heremê tanzîmek çê bikin ew îhtimalekî dûr e ana. Bi gor min. A duyemîn çi ye? A duyemîn Kurd hişyar bibin têkevin kolana di mecrekî meşrû de. Ji derva îmaja terorîzmê, ji terorîzmê tundîtiyê dûr girsa heba sazî sazî dewletê werin bêbandorkirin, xitimandin, wê demê mimkin e gav bavêje. Heta PKK hebe jî ne mimkin e. Ez vê îdia dikim. Ez ji çi divê? Divê ez tekoşîna dij terorîzmê dikim. Hem ji dervayê PKK divetisîne, PKK jî di legalîtê de diparêze, xurt dike. Ev ya bi heva girêdayî ye. Binêre birayê min. Îro, îro. Öcalan bîne meclîsê, meclise bide axaftin. Do Numan Kurtuluş, hûn dizanin, aktorê Erdoganê xurt e. Do go xalê makezagonê ê sereke ne tê de. Na ev xalê sereke eger neyê guhartin, hemî makezagonê biguherîne jî mafê miletê Kurd tê de cî nagire. Tenê xala şêx Şeşa, Tirkiye'de yaşayan herkes Türktür, ewî biguherîne, tiştek îfade nake. Xalê sereke çi dibe? Yek, Tirkiye dewletek unîter e. Ala wî ala rengîn e. Zimanê wî fermî Tirkî ye, ne wisan e? Netewperestî Atatürk e. Heta vana bimîne nikare gav bavêje pirsgirêka Kurdan. Nayê çareserkirin. Ev yan bizanîbin. Wê demê mesele ji bo Öcalan e. Öcalan Tirkiye berpirsyarê Kurda ji bo ku bin bandora Bahçelî de ye. Ekîba wî ye. Ez viya îdia dikim bila bêjin komplo dizîne çi. Mesele di vir de Yani tiştek tiştek eceb gelek tiştek eceb hele meriv dikare fikri xwe zanîne xwe eğer ku meyne zimanê li wir kemasî heye rast e. Ana benim ziman ya ji bo ku ez ne siyasetvanim yani dilgiraniya min tune gelo tabanê min ê bela bibe yan nizam perê min wenda bibe ji vî salê şûnda ji min re meqam û ew mew jî ne lazim e çend sal temenê min maye ez çira Neyni zaman. La la temenê te dirêj be saeta ve xweş be ez ev tiştekî din e lê di kesê ku ji xwe re dibêjin rewşenbîr mesela wek lêkolîner divê ev tiştê ku dizanin parve bikin. Yani biaxifin, binivîsin, tu jî hûn jî gora xwe viya kiriye dîsa gelek spas tiştekî xweş e. Lê ev kesê ku dizanin axifin tawanbar ev in, suçdar ev in. Lê ev suçdar in. Suçdar in. Profesorekî hat girtin. Yaxa bi rastî wek kurdekî dilê min êşiya. Ez pê aciz bûm. Ve lep nav lepê polîs da ve ji şaredariyê girtin birin. Kekê min ew tişkî din e. Gelo profesor çima xwe wisa kepaze dike? Kurd bû ez nas dikim. Kurdperwer bû. Çi jî bûye nav CHP û lîstikê AKP ew de CHP û DEMê de. Gotin di şaredariya bidin me em ê jî alîkariya Îmamoğlu bikin. Xistin şaredar. Di profesor gere viya bizanîbe. Çi kirin? Alavira dalavira Kurd Mehmet birin nobetê. Gelo AK Partiyê nizanîbû berê wî karê dike. Mesela şopan anî jê xirt sibankê kir. Yani ez dibim ne profesör e keko. Eger profesör be xwe neda girtin. Ne diket nav van qirêciya. Yani dengê Kurda arasteyê Kemalîsta kir. Çi di ew dijî wê wet pê de bilind bibe, pê de bilind bibe wê bike. Ev keysperestiya aborî û meqamperestî mala Kurda xirab kiriye. Hemî jî ji kesên arîstokrat, ekspert, perwerdekirî pêk nehatine. Ji sinifê bindest hatine pişaftin. Ji bo wî dema hatin rêxistinkirin dewlet ku da bajê wê de dibe. Bo wî karê profesor deman de tune bû keko. Kayûm mesela bêjin kayûm dîsa yanî cara dema ku care kê xwast kêfa dewletê hat rojevê dikir rojevê rû çêdikir rojev li ser kayûm e eger ku yani her kesî dizane dema ku yekî li nûnerê xwe li hilbijartinê danîn ev tê vê malê ku ev dikare li gor zagon mekezagonê dikare hilbijêre. Her tu viya çêdikî ev jî piştî wê mesela çend meh derbas bû em bêjin tu bi kêfa xwe rojevekî çêdikî bila her kes tev vê mijxul bin nizanim qayûm ve tayînkirina qayûm ve dem çi Dawiya wî nayê mamoste dawiya wî nayê dewlet çi xwast bixwaze lê çi dibe ev tiştê ku Dibe yani ew kesê ku ji welatperez in li hember gelemperî neheqiyê derdikevin vana li kolonan de. Şev û roj nizanim li dijî neheqiyê. Li vir de ez yanî eger ku em binêrin yanî kes nexwaze tiştê qeyûmê biparêze li hember wan e. Rast e? Lê dawiya vê qeyûmê nayê mamoste yanî yanî mesele ka tu dibêjî mesela neçû tenê qeyûm e. Eger ku tu rastiyê bipirse dewlet bi xwe li Kurdistanê hemû amîr û mamûrê wan qeyûm in. Qeyûm in. Yanî kî ne qeyûm e? Yani vana hemûyan amir û memur û wela wezaret û nizam çi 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 vana karmend wan hemû qayim in. Ha bilin qayim ez dixwazim ser rawestim bibore. Qayim çi ye? Na bi gor çanda demokrasiyê li ser zemînekî, li ser axekî aktorê kolektîf yekayek ji bo jiyana xwe Rêveberê xwe dibijêrin. Ne wisa ne. Bo jiyana xwe rojane beşdarê hilbijartinê dibin. Aktorê wê heremê, aktorê heremî ser ê ser zemînê. Ha eger ji dervayê viya bi yekî wek Komara Tirkiye heta salê 46 wê demê jî giş qayîm bine. Mesela serokê partiya siyasî heman demê de walî bûye. Hemî qayîm e. Piştre gelo ev 30 sal e Sezai Temelli Mûşê ti kes nas nake. Çawa hatiye axa Mûşê gotiye bijî Serok Apo. Destê xwe bilind kiriye bûye parlamenter. Gelo Sezai kesî wî heremê ye? Na. Hilbijiyê Sezai nas dikin? Na. Na bi viya çi ye? Bi gor demokrasiyê qayim e. Yani ya kes hene ez nas dikim dibistan jî nexwendine çûne komel momela hatine yani mehela xwe de bibin berend bibin nûnerê hilbijartinê nikarin bibin muxtar. Ya kes nas nake biya parlamenterê Kurdan. Yek ji Saman Daxê xizmê Beşer Esad anîne kirine hevserokê demê. Ew hevserokê demê ya. Ya vana ne qayim in. Ha devlet jî divê dema ew dike ka bise ez jî ê xwe fermî dayînim şûnê. Her du hevdu temam dikin. Bo wê ez dijî qayîma dema derkevim tenê ê devletê nabînim. Ev 30 sal e 1999 vir da Bakurê Kurdistanê bi qayîma hatiye rêvebirin. Li ser wê jî mamoste li ser wê jî mamoste bibore ev hevserokê demê ev Hatimoğulları ev ev xanım navê wî çi bû Tulay Hatimoğulları. Hatimoğlu müsaade müsaade. Tamam da Belê tiştekî gelek giring bû ku em li dijî li Rojhilata Navîn de sîndor dijî sîndor veguherandê ye. Yani mamoste mana wî çi ye? Mana wî yani ji xwe ev yani îdeolojiya dergotina dewleta Tirkiye. Dewleta Tirk jî bi xwe jî dibêje ev sîndorê naxwazin veguherînin. Ev sîndor çi ye? Sîndora Kurdistan kiriye parçe bi parçe. Yani welatperezekî demokratekî ev karê ek gotina yekî demokrat nîne. Demokrat bira ne welatperez. Eşkere dibêje dibêje li Amerika li hember Îra Iraqê nizam çi kir çi kir mala Iraqê çi ji xwe ji xwe dibêje yani em bi xwe jî yani dijî dewletbûna Kurdistanê Kurdistan vana gotinê devlet Bahçeliye eger ku ez ya bibêjim kes nikare min rexne bike dibêje nikare dibêje na ê devlet devlet Bahçeli jî wisa dibêje. Lê tiştê ku bala min dikişîne ev kesê ku welatperez bi kîjan partiyê dibe bila bibe ev tiştê halê qebûl nedikir û nakin. Lê Tulay Hatimoğulları eşkere dibêje. Ê te got qayûm, ê ev jî yek qayûm kiye yani qayûm çi ye? Qayûm mesela bi tayîn kirinê he. Yani Nurseli Aydoğan min parva kir. Min Nurseli Aydoğan nava wî parva kir. Belê. Ji Bursa wî deh qasê wî. Ku Başkan Öcalan ku bağımsız Kürdistan öndeki tek engeldir. Belê. Belê. Ben pedi bağımsız belki du cara bu parlamenter. Te hemşire gitme Çetni Bursa'yı. Xwe ne qayime. Belê demek em biya mebêjin. Em biya bêjin welatperezê me ji ku dibîne? Yani doza me ku dibîne? Doza netewî ku dibîne? Em bi xwe ev kesayetiye ku em behs dikin kesayetî ku dibîne? Rewşenbîriya me ku dibîne? Hişyariya me ku dibîne? Hişmendiya me netewî ku dibîne? Divê em ya var rastiya bêjin. Li heqera xwe duhê xwe dema boriya xwe nekin, kesayetiya xwe nekin, yan jî em dev ji vê bana berdin tev li wan ez naxwazim bêjim yani reya sisê tune ya tu welatpereziyê dikî ya jî nakî. Tu hem dibêjî ez welatperezim hem jî ev kesê ku li gotinê ku li dijî welatpereziyê tu bêdeng dimînî. Ev nabe. Deng jî didin hinek jî deng didinî. Pêra îtîfaq çê. Belê. Belê. Yani Partiyê Kurdistanî ne. Ala Kurdistanê xwe ra dikin referans, dema hilbijartin tê derin deng didin wî. Didin Mürselî Aydoğan û Tülay Hatimoğulları. Ez bo wî dibim keko. Siyasetmanê me Bakurê Kurdistanê li ser çandekî şaş hatine perwerdekirin. Haya wan ji dinyayê nîne. Konjonktûra dinya îro 10 sal berê, 20 sal berê, 5 sal berê ne weke be. Binê de şer diqewime, Ev şerê dawiyê İsrail mînakekî baş nîşan da. Îdî artêşê dewleta kêrê tiştek nayên. Çekê destê dewleta de jî kêrê tiştek nayên. Ya bi îstixbarat û teknolojiyê televîzyona dike çek. Ya enerjiya rojê dike çek. Ji bo wî divê meriv bi gorê viya keko proje perspektîva me de bike. Min wê rê yekê Kemalîst da got. Hûn dixwazin İsrail ve têke dewlet. Yekê min min got. Em nikarin dewlet saz bikin. Hûn jî nikarin asteng bikin. Eger dewletê zilhêz dewlet ava kirin, ji Qelîça İskenderunê heta Kurmanşahê digirin parastina hewayî, hadi Amerîkayê re şer bikin, İsraîl re şer bikin. Şerê îro ew in. Li ser bajarê Îranê hevkarê wî hundirê otelê ser ciyê wî de dikujin. Belê, belê. Merkeza ew ê navenda serokatiya Hizbullahê 17 metro binê erdê de di wir de dikujin. Belê. Şerê îro ketine wê merhalê. Şerê teknolojiyê ne. Bila tu dewlet bi hêzê xwe bawer nebe. Tenê rêxistinbûn, meclîs zelalkirin hene meriv maf qezenc dike. Mera jî ev pêwîst e la mamoste yanî hêzê modern, hêzekî modern em bêjin yanî ne wek klasîk e bi çek û nizam bi keleş keleş û meleş li girêdayê teknîkê pêşveçûnê teknîkê a yek dudî jî li em tifaqa xwe gere rast çê bikin. Tifaqa me çi ye? Tifaq ev siyaset ji xwe berjewendî ye. Ê berjewendî milî amade bikin, projeyekî milî. Belê, projeyekî amade Belê ev pêwîst e. Mamoste yanê rastî yanê em çi qas biaxifin jî dawiya dawiyê de ev tê ser vê nikaşê û ser vê noqteyê giring ev tiştê ku ji me re pêwîst e ev e proje û siyasetekî netewî ji ber ku bê netewî siyaset bê netewî çareser nîne çareser nebe alternatîf jî nebe ev jî diyarê kêmasî ye wekê din jî yanê tiştekî tiştekî alternatîf nabe û me dî yanê me jiyana xwe de dî me gelek tiştî jiyana xwe de yanê çi bû me çi şaşiya me şaşiya xwe jî dî kêmasiya xwe jî dî Mamoste ez gelek spas dikim te tiştek gelek aga gelek kerem em hatin dawiya bernameyê eya gotinê te dawî heye kerem ke bêje. Na ez ji bo bernama we gelek spasdar im. Nizanim ez bawer im min nêrînê xwe pêşkêş kirî. Yani ez hêvî dikim ku wek bandorekî çê bike ku mele li rastiyan bigere ke ku. Matematîkê de rêgezek heye divê meriv ji bo ku problemekî çareser bike dereca yekemîn divê tu problemê fehm bikî. Nas bikî ku çareser bikî. Bo wê em divê xwe nas bikin. Belê. Bas. Gelek spas mamoste. Ez spas ji bo beşdariya gelek spas. Temaşevanê roja em hatin dawiya bernameyê mamoste Ömer Özmen gelek tiştekî balkêş gotin. Yani li li konê hêja ev tiştek ev tiştek em nizanin. Bara jî bera gotin agahiyê gelek balkêş dan û rê jî bera nîşan da. Dîsa got yani çareseriya pirsgirêka Kurd kî çi dibe bila bêje vê çaretewî ye. Rast e. Vê çaretewî bê vê çaretewî yani siyasetekî netewî, projeyekî netewî tu tiştekî ji bo me ne çareser e. Em jî dibêjin rast e. Saeta wî xweş be. Em hatin dawiya bernameyê. Heta da bernameyekî nû carekî din meyvarekî nû bibin xêr û xweşiyê de. Eyvallah.